Belê temaşevanên birêz her em ê li ser Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan rawestin, her wiha li ser derbasbûna hey salan bi ser binçavkirina parêzer çalakvana Sûrî Rezan Zeytûna re derbas dibin. Ez ê vê yekê li gel mêvanê xwe birêz Fuad Elîko, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya gotûbêj bikim. Ji Ferensa bi awayekî rasterast tevlî me bi. Birêz Fuad, hevdema te baş be. Hevdemî Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan doh salvegera heyştan ya binçavkirina Rezan Zeytûna bû ku hey sal li ser binçavkirina wê derbas dibin heta niha çarenivîsa wê nediyar e. Çima heta niha çarenivîsa wê nehatiye diyarkirin, tu aliyek binçavkirina wê li xwe negirtiye û îtîraf nekiriye. Sedema vê yekê çi ye? Silav û rêz ji we û temaşevanê hêja re. Bi rastî Rezan Zeytûna wek me û nas dikir çalakvanek di di warê hiqûqî de û mafê mirova de pirrî jêhatî bû û gelek caran jî amade dibû dadegeha wek dibê Ebne Dewlê a hevalê me yî dihatin girtin wê demê. Fe bi rengekî merovantî karê xwe dimeşand. Destpêkê di mekteba Heytem Malih de dişuxilî û Cemîya Hiqûq El Însan dû re ew û Heytem Malih li tela hev ketin dev jê berda. Wek di raporta we hatiye bi rastî yanî tiştê muekked inu Ceyş El Îslam ew girtibû û di zindana Tobe de bû ew hevalê xwe û ji wê de dê wenda bû. Teban gelek lêpirsîn lê hat kirin çi di warê kesayetê mafê mirova ê Sûrî de çi di warê dewlî de yanî Elmanya, Amerîka wan giş ketin ser xetê û pirsiyan kirin. Lê Zehran Elloş wê çaxê serokê Ceyş El Îslam bû inkar dikir agedar e. Di pêr wexta Zehran Elloş mir, Mihemed Elloş ket şûna wî. Di 2017 de em û Mihemed Elloş 2016 û 2016 de û Mihemed Elloş di wextê mufawid li Swêsra bi hev dûr re bûn û ew wek dihat xuyakirin kebîr el mufawidîn. Me gelek carî lê pirsî, cê pirsî carek û di do û gerek ku vaya zelal kiribaya tim jî inkar dikir ge ino hayê me jê tune û ne li cem we ne li cem min. Digot di zindana we de yî, navê zindanê Tewbe yî. Digot giş ev melûmatê derew in û xelk derewa ser navê me dikin, tişkî me di vê meselê tune yî. Wî îja digot, digot ê me ez dibêjim destê rejîmê tê heye. Me got xelk vê bawer nakin. Ber vê yekê jî heta anha rewşa Rêzan Zeytûna û hevalê wê Semîra Xelîl wan nexuyanî yanî di baweriya min de belkî nema xuya jî bibin yanî ketibin rewşek din yanî ji ber gelek kes di şoreşa Sûrî de Birêz Fuad, yanî niha niha te ameje bi karê çalakvana Sûrî parêzer Rezan Zeytûna hevala wê kir. Yanî parêzer bû, çalakvan bû, tawan, kiryar, binpêkirin belge dikir, her wiha berevanî di ber girtiyan jî dikir. Yanî her kesek ku bi heman karî rabe li Sûriyê em bêjin tawanan belge bike, berevaniyê di ber girtiyan de bike, çarenivîsa wî ev çarenivîs be. Gel di vir de gelo rewşa Sûriyê ketî çi qonaxekê de? Mixabin ev karê gibûyê bi serê Rezan Zeytûna ne bi serê Rezan Zeytûna tenê bûye, bi serê hezara bûye û di her çar perçê bin îdarê de ne. Îro sê çar Sûrî çar perçe bûye û her perçak ji xwe re dewletek çêkiriye û her perçak eyna wê siyasetê dimeşîne, xelkê digire û dibê ne li cem me ye û wenda dibe, wenda dibe heya dawî wenda dibe. Wek hûn dizanin yanî çi li herêma Colanî bi, çi li herêma a ginav lê dikin ew fesailê eskerî û leşkerê azad bi çi navî lê dikin, çi li herêma Qesedê bi kes wenda dibin û. nema xuya dibin û hûn dizanin yek ji problemê di navbêna me û Qesedê de zêdeyî neh navê kesê sivîl hene û heşt dubat hene. Heta îro em dikin nakin ku çarenûsa wan zelal bikin, dibê ne li cem me ne. Fe ev mixabin krîza Sûrî rewşek xerab anî. Herêmek ku mere karibe lê bihêwire, ku mere karibe hêviya li ser girê bide tune ye. Yanî tu bala xwe dê nefs eyna siyasete gi a li herêma rejîmê çêdibe, li her sê herêmê di jî çêdibe. Bi derecakê bêtir hindik ewaya îja tiştekî din e. Lê mixabin wilo bûye, mere kari bêje şoreş ji destê xwediyê xwe derket û ji de û dûrî armanca xwe ket û kesê gi şoreş xistin destê xwe ew seytere li ser kirin, ew dizîn ji milet ew kesana eyna mejiyê rejîmê dimeşînin bi xelkê. Te behsa navçeyên di bin kontrola rejîmê dikir û di bin her sê navçeyên kurdî yên di bin kontrola grûpên çekdar û Tirkiyê de te kir. Birêz li ser navçeyên di bin kontrola PYD'ê cemê bisekin. Li Rojavayê Kurdistanê parastina mafê mirovan niha di çi astekê de ye? Li gorî texmîna te. Di astek gelekî dijwar derbas dibe. Di astekî gi îro sînor vebe tu kurdekî nema dimîni li herêmê yanî tu nabîni yanî xelkê baz di yanî rê bi dest wan nakeve. Yanî di warê dexta siyasî de û çi di warê girtina xorta wan dibe bi zorê bibûrîn çi wan bi zorê dibin leşkeriyê û ev çênebûye di dîroka dinyê de hêzek siyasî hebe, partiyek hebe, xelkê bi zorê bive ji xwe re bike milîşya û karê xwe bi wan bike. Ev bi xwe tenê ev leşkeriya neçar bê çî na çi nav lê dikin tenê pêlêkirinek mafê mirovî nayê gotin yanî Hizbullah jî heye tu yekî bi zorê Hizbullah nabe. Îttîhad Wetenî Kurdistanî heye, Hizb Demokratî Kurdistanî Iraq heye. Yek xort bi zorê nekirine pêşmerge li cem xwe. Ille vana gib xelkê. Ev hişt bi hezara xort derkevin û gihaştin Ewropa û li cem we li Kurdistana Iraqê û li Tirkî û Libnanê bela bûne. Ya din ev ew ev xwendeva xwendinê ew bi xwe jî hişt beşekî mezin û heta îro xelkê zarokê xwe revandin Ladiqiyê, Şamê, Helebê bi xwendin didin ji ber ku ev xwendina yek dewlet di dinyê de baweriyê pê nîn û xwendinekê valayî û xwendina feqayî. Ya din ev girtina van zarokê emrê wan di binya 17 sala re van zaroka bi zorê ji destê bavê wan û ca wan derdixin û didizin. Ya din gi bi şev wek dibê te nerê ew ê bên cem yekî wî tehdîd bikin ya wî bivin ya jî ew ê wî tehdîd bikin tu devê xwe negire em ê wilo bikin. Ya jî ev çalakeyê gi derdikevin do pêr ew pîrekana derketin ji bo zarokê xwe û ev istinfar û ev dinya xera kirin gi nehêlin vê neşatê bikin û di bin çi de di bin navê gi em bingehekî ava dikin navê navê wê navê bingeha demokratiyê. Birêz niha te ameje bi cûrê binpêkirin û kiryarên ku ji aliyê PYD be, çeteyên ciwanên şoreşger be, yên bi ser PKK ve te behsa revandina zarokan kir, ciwana kir, kesên ku ne li gel nerîna PYD be. Yanî ev tawanê ku niha te behsa wê kir dikeve çi warê tawanekê de li Rojavayê Kurdistanê? Yanî dikeve warê diktatoriyetê, tu çi navî lê bike ev kar dijê mafê mirovayî. Talema dijê mafê mirovayî mana wê ev tiştê tê meşandin karnî xerab in û merek nikare rokê ji riya serê xwe pê bilind bike û ew ê rokê bê jî ew ê bên muhasebekirin ser van karê tê kirin. Birêz bên li ser asta navdewletî bisekin, pêwîst e çi were kirin ji bo rawestandina van binpêkirin û kiryaran li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî? Bo nimûne Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê bi helkefta Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan tekezî li ser mafê mirovan û mafê jinan kir. Amerîka wekû welatek zilhêz, welatekî destwerdanê di Sûriyê dike, gelo li ser doseya mafê mirovan li Sûriyê radiwestî ya na? Li gorî nerîna te. Mixabin yanî me re karibê jî yanî Amerîka ji hemî dewleta bêtir anha radiweste bi hukmê gel wê derayê. Lê Amerîka tu ceddiyetekê nameşîne di warê gi dextekê li Qesedê bike di warê mafê mirova de. Bi deha nav gihaştine ser van zarokana û Amerîka nikarîbû yek zarok vegerandana malbata wî, nek nikare vegerîne, nek nekirî kar ji xwe re. Wexta bike kar ev Amerîkayî kesek nikar jê re bê na. Lê berjewendiyê wê dixwaze îro Qesedê bimîne di bin siya wê de jêr kar nadike, ji dêvla leşkerê Amerîkî bê wan kara bike, hêzek din heyî jêr kar dike, çavê xwe diguhere li ser van tiştê gi bi heqê miletê di bin sîwana Qesedê de. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te û axaftinên te.